Li Rojava Bakur-Rojhilata Sûrî ji bo piştgiriya jinên Elewî, ji bo piştgiriya gelên Elewî got di bin sîstemeke qirkirin û tunnekirin û paşguhkirinê re rû bi rû dimînin wekî Platforma Çalakiyan a Bakur-Rojhilata Sûrî û hemû rêxistinên jin di nav xwe de dihewînê me ji 24 ê Adarê heta 29 ê Adarê me kampanyak dest pê kir. Ev kampanya ji bo piştgiriya jinên ku tên kuştin, jinên ku tên revandin, jinên ku tên tecawizkirin, jinên ku bi sedan kes nizanê heta roja îro çarenûsa we çawa ye. Ji bo wê nake. Îro em vê mîtingê jî di nav va rêza çalakiyan de em li dar dixin. Nameya ku em radikin ji Netewên Yekbûyî re ku li hemberî va kiryarên dûrî pîvanên mirovahiyê, van kiryarên dûrî exlaqê mirovahiyê bisekinin. Bi rastî ev demek e ku ev gel bi taybet jin û zarok li hemberî van kuştinan tên, di bin çavdêriya dewletên navnetewî, di bin bêdengiya wa de, di bin bê ku bertekek an helwestek ji ti alî derkeve, em bangewaz dikin li Netewên Yekbûyî, li rêxistinên mafên mirova, li her kesî azadîxwaz, li her kesî ku li hemberî sîstemên qirkirin û tunnekirinê çalakiyan dikin, disekinin, qebûl nakin. Em bangewazî dikin ku her kes îre bibe xwedî helwest. Bi rastî ev gel gelekî aştiyêxwaz e, gelekî hezkirinê jiyanê ye. Di bin vê sîstema qirkirin û tunnekirinê re rû bi rû dimênê nayên qebûlkirin. Ji bo wê nake em jî wekî rêxistinên jin qet van kiryaran qebûl nakin, van bêdengiyê qebûl nakin, van sîstemên tunnekirina netewa jin ku ev 14 salê şoreşa Sûrî bi giştî di nav de Rojava Bakur-Rojhilata Sûrî jinê pêşengtiya şoreşê kir, jinê pêşengtiya jiyanê kir û civakê kir. Jinê bû xwedî rol û misyon di hemû qadên jiyanê de, îro careke dî di bin sîstema HTŞê de jin bê tunnekirin, bê kolekirin, bê qirkirin nayê qebûlkirin. Ji bo wê nake li hemberî va siyasetên kuştin û tunnekirinê, li hemberî paşguhkirina jinê, li hemberî kolekirina jinê careke dî bi fikrekî cîhadîst em qet qebûl nakin, em ê asta berxwedan û têkoşînê bikin, em ê li qada bin heta ku em li Sûriyeke nû, demokratîk, nenavendî, her bawerî, her gel, her netew bi rengê xwe, bi dengê xwe, bi awayekî azad, bi awayekî eşîtiyane bi hevdû re tê de jiyan bikin. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî. Jin jiyan azadî.